Encumena Xwecehî ya Efrînê ya Encumena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê di daxuyaniyekê de cejna Newrozê li gelê Kurd û xelkê Efrînê pîroz kir. Hin astengiyên li hin deveran ji xelkê Efrînê re êvara Newrozê de û roja cejna Newrozê hatî kirin şermezar kir. Roja 21 Adara 2021ê bi helkefta cejna Newrozê Encumena Xwecehî ya Efrînê ya Encumena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyek derxist. Tê de sersala Kurdî û cejna Newrozê li gelê Kurd û xelkê Efrînê pîroz kir. Dilgiraniya xwe ji hin destwerdan û astengiyên ji xelkê Efrînê re hatî encamdan daxuyanî. Di daxuyaniya Encumena Niştimaniya Kurdî Xwecahiya Efrînê de ku kopiyek jê gihiştiye Rêbaz News wiha hatiye, Belkefta hatina cejna Newrozê sersala Kurdî, xelkê me li Efrînê Newroza xwe vejand. Êvara Newrozê agirê Newrozê vêxist, aheng li dar xistin. Her wiha roja cejna Newrozê jî li meydankê Basûta Diromiyê li gor karîn û rewşên berdest aheng li dar xistin. Xwecahiya Efrînê ya Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê serbar kir û got, Em astengiyên li devera Diromiyê ji xelkê Efrînê re di êvara Newrozê û roja cejna Newrozê de hatî kirin şermezar dikin. Em ji vê kiryarê dilgiran in. Her wiha Encumena Niştimaniya Kurdî Xwecahiya Efrînê di daxuyanî de got, Di heman demê de em spasiya alî û rêxistinên ku pelkefta cejna Newrozê, pîrozbahiya gelê me kirin wek Encumena Parêzgeha Helebê ya Azad, Dezgeha Berevaniya Sivîl a Sûrî dikin. Her wiha hêviya xêr û aştiyê ji zarwên gelê Kurd û gelê Sûriyê re dixwazin.